Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min pêşberî we ne. Înşallah Xweda hez ke di tefsîra Sûrê Murselat de em ê îro ji ayeta bîstî heta ayeta 28 em ê tefsîr bikin. Estaizu billah. Elem nehlukkum min ma'in mehin fecealnahu fi qararin mekin ila qederin ma'lum فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين. Ma me hûn ji aveke weza neafirand. Vêca me ew av di cihekî muqîm de bi cih kir. Heta demeke diyarkirî. Vêca em li ser çêkirin û şekildayîna we qadir bûn. Êdî em çi xweş qadir in. Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Ev ayeta han behsa çêkirina însan ku dûrî huzura we di zikê diya xwe de di malzarokê de ku Rabbê alemê çawa ji damlek av ji diropek av wê diafirêne wê xulq dike behsa wê dike. Malûm e Qur'ana pîroz ji bo hebûna însan, ji bo çêbûna însan bi du şekla behs dike, bi du renga behs dike. Yek jê ew xulqiyeta ku ji axê çêbûye bavê me Adem aleyhisselam behsa wê xulqiyeta ewil ya yekem dike, ya di duwan jî dema ku dikeve zikê diya xwe ji te re bêjim yanî wisa em bêjin dibe 6 mehî, 4 mehî, 5 mehî, 8 mehî, em bêjin 9 mehî heta ku dibe zarok û çêdibe. Heta dibe ew çêdibe behsa wê dike. Yani yek jê ew maye ku me nedîtiye, xeybî ye, bi tenê Rabbê alemê ji te re bêjim di Qur'ana pîroz de gotiye ve îz qale rabbuke lil melaiketi innî cailun fil ardî xelîfe. Malum e Sûrê Beqere de ku Rabbê alemê dibêje min ji milaketa re gotin ku ez ê însankê biafirînim, ez ê xulq bikim ka hûn dibêjine çi? Bi vî şeklî bi xeberdayîna Qur'ana pîroz ku Rabbê me ji me re beyan kiriye, ev nake ku xeybî ye bi vî şeklî Rabbê alemê behsa wê dike ev xeybî ye. Ji ber ku me nedîtiye. Lê belê ya di duwa ku vêga ev ayet jî ku behs dike, ev nake malûm e li ber çavê însana diyarî ye însan tev dibênin ku çawa em bêjin zarok çêdibe, em bêjin dikeve zikê diya xwe de, em bêjin eleqe ye û ser ji te re bêjim yanî diropek ave dibe xwîn û dibe goşt heta dibe zarok. Ev jî malûm e li ber çavê însana çêdibe. Îdî Rabbê alemê di Qur'ana pîroz de ewil behsa çêbûna yanî ya ku li ber çav e behsa wê dike, pey re behsa yadî dike. Ew neke di pey de. Malûm e yanî vêga bi xwe jî mîsal e. Tu car hinek însanê bêbawer hene em dibêjin ateîst. Ku baweriya we bi Xwedê tune ye. Em ê ji wan re behsa em bêjin çêbûna însan em ê bikin. Em dibêjin Xweda di ayeta kerîme de wiha gotiye. Ê baş ev însan ji xwe baweriya we bi ayetê tune ye. Heta êvarê jê re ayetê bixwîne. Lazim e tiştekî ku li ber çavê wî xuyayî ye, diyarî ye tu jê re bêjî. Ji Rabbê alemê bi van ayetê han û xisûsen di ayetê Qur'anê dî de jî ku behsa çêbûna însan dike, Rabbê alemê bi van ayetê han yani îro fen û ilma îro ku hatiye vê sewiyê yani Qur'an beriya vê bi 1400 kusûr sal behsa vê xulqiyeta însan kiriye ku ji dilopek av çêdibe, dibe eleqe. Ez ji te re bêjim yani behsa wê dike. Ji xwe mesela di Qur'anê dibêje eleqe. Tê malûm e em Kurdî em bêjin eliqand yani daleqand. Yani malûm e ew dilopa em bêjin dûrî huzura we meniyê di malzaroka diyê de wisa dieliqe. Em bêjin ew kê wê de em bêjin dîwarê wê nekê de dieliqe paşî em bêjin dibe goşt vî şeklî yanî mezin dibe. Ji malûm e di vê mezinantiya wî goştî de heta dibe zarok. Tên malûm e her ro hin bi hin roj bi roj em bêjin yanî mezin dibe. Lê belê yanî tev bi miqyasekî de Tê Rebbi Alemin bê feqedarna fe ni'mel qadir me teqdîr kir, me ji xas xweş teqdîr jî kir. Yanî Rebbi Alemê jê re mîzênek daye, jê re sînorek daniye, jê derbas nabe. Ferz kir mîsalen çavê însana, pozê însana, guhê însana dema ku em bêjin mil dirêj dibe lê belê poz ciyê xwe de sekine, goh ciyê xwe de sekine. Her wekî em bêjin qumandarek li ser artêşekî, li ser ordiyekî Ku ji eskerê xwe bêje vê bike, vê bike, vê bike, her wiha tevek bi hev re em bêjin biya hev dikin. Malûm e dema ku ew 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 dilopa dûrê huzura we meniyê dikeve malzaroka diyê de, di pey de her wekî ku em bêjin yek bêje wela va ez hatim ka îca ji min re cî vekin. Temamê ciya jê re vedibin û ya di duwa bedena dê jî li gora wî xwe diedilîne. Ferz kin mesela em bêjin te dît zikê diya xwe de em bêjin ciyê wê neke Rebbê alemê jê re çêdike û ji te re bêjim yanî ji germê ji sermayê ew kê jê re wê diparêze mihafeze dike xwarina wê neke em bêjin devê wê neke de ew ciyê biçûk te dûrî huzura we bêedebî tê xusra me nemeyzenê. Di wir de bi neh meha û duwê de kêf kêfa wênekê ye, ji te re bêjim Rebbê alem bi vî şeklî di wir de wênekê bi cî dike he û bi vî şeklî her çîz bi zanebûn. Tirî paşî go ji zikê diya xwe derdikeve derve jî Rebbê alemê xwarina wê jê re kar dike amade dike amade dike. Malûm e her wekî tê zanîn heta zarok çênebe şîrê wê tune ye. Keng û keng û çê dibe hênû şîr heye. Kemê jî ne? Ev tevek em bêjin miqyasekî bi mîzênekî Rebbê alemê tevekî vî şeklî çê dike yanî ti qusûrek em bêjin ti kêmasîkî em bêjin tê de namî tune ye heta ku temam jî dibe ji te re bêjim ti ew tune ye tê de bê mîzênê tê tune ye. Bi wî şeklî Rebbê Alemê însan çê dike îdî bala me jî dikişîne bal vê ve. Îcar dibêje, Weylun yewmeîzin lilmukezzibîn. Wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Malûm e di destpêka vî sûrê han de jî me got, me got Rebbê Alemê ew ê di vî sûrê han de bêje xwelî li serê derewdêran be, ew ê çend ciya de ew ê bêje. Di her cikî de Rebbê Alemê behsa tiştekî ew ê bike. Ha dema behsa wî kir, pişt wê re ew ê bêje ev tiştê go min got, ê go biderewîne. Ji te re bêjim xwelî li ser wî be, cehennem jê re be. Di vir de jî Rebbê Alemê ji me re behsa çêbûna însanan kir. Ha ew ê ku dibêjin em ji meymûnê hatine, ha xwelî li serê wan be. Ew ê ku dibêjin em ji çi hatine, ji te re bêjim em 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 falan heywanet bûn, ji te re bêjim ew em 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 guherîn guherî heta em bûne însan. Yanî koka me, eslê me ji heywanê tê. Belkî tu heywan bî bi eqlê xwe, tu heywan î û tu belkî dûrî huzura we tu kurê heywana bî jî, lê belê Rebbê Alem dibêje ne wisa ye, nexêr. Yanî Min we wisa xulq nekiriye, xulqiyeta we ev e, va ez ji we re dibêjim, ez xeberê didime we. Û îro bi xwe jî fenna îro ew gotinê ku Quran dibêje, fenna îro di kitabê tibbê de jî, tebabetê de jî eynî tişt dinivîsîne. Subhanallah. Eynî, bê kêmanî. Bêjin fenna îro hê hê nû di pey Quranê de bi çiqas sal tê. Êdî Rebbê Alemê dibêje, yanî min we bi vî şeklê afirandiye, min xwe kiriye wisa bawer bike. Ayeta dî de Rebbê Alemê dibêje Estaizu billah, Elem nec'alil arda kifata ehya'en we emwata we ce'alna fiha rawasiya şamixatin we esqeynakum we esqeynakum ma'en furata Weylun yewmeîzin lilmukezzibîn. Erê, ma me erd negeran cihê Erê, ma me erd negeran cihê vehewandinê. Yên zindî li ser xwe radigire. û yên mirî di nav xwe de vedişêre. Me li erdê çiyayên cihgirtî û bilind afirandin û me aveke şîrîn û xweş daye we. Û me aveke şîrîn û xweş daye we, wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Di vir de jî Rebbê Alemê dibêje, Me erd serzemîna erdê ya jî erd bi xwe me cihê civînê çêkiriye. Malûm e di sûrekî dî de Rebbê Alem dibêje mîhaden, di vir de jî gotiye kîfaten. Wecealnel elem nec'alil arda kîfaten. Me erd kir me nekire kîfat. Yan kîfat çi ye? Cihê ku em bêjin tê civîn, cihê cihê civînê, cihê ku em bêjin em bêjin malûm e hem tê mana civînê hem tê mana ku xwe dikişîne xwe hem jî tê mana ku hemêz dike. Îja miriye û sax e. Malûm e erd li ser zemîna erdê erd însana dicivîne û di binê xwe de jî dicivîne. Yani hem serê erdê çi jî hem binê wê nake. Malûm e li ser erdê çi hebe di binê erdê de jî Ez ji te re bêjim ew hene. Mesela ferz kim yanî bi tenê pêxember ne tê de. Pêxember ne tê de. Malûm e pêxemberê dawî pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam e. Bi wî pêxember xilas bûn. Îca piştî pêxemberê me aleyhîsselam piştî wî nakê çi însanê li ser wî erdê hebin binê wê de jî hene. Ferz kim îro milûk hene ser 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 erdê di binê erdê de jî ew hene. Însanê dolemend hene, binê erdê de jî ew hene. Pîrek û zarok û ew hene ew jî hene. Însanê zalimê xwînmij li ser rûyê erdê jî hene ku xwîna mislimanan dirijênin û bomba bi ser wan de dibarînin, wan dorpêç dikin, xwarin û av û nanê nadine wanekê, nexweşxana bombebaran dikin û însana bombebaran dikin, nahêlin ku gezikek nan ji wan re here. Çawa ku ser rûyê erdê hene, di binê erdê de jî hene. Yanî Rebbê Alemê serzemîna erdê û binê erdê ji te re bêjim yanî tevek bi vî şiklî ji te re bêjim civandiye. Malûm e şairekî ereb heye dibêje, dibê dibê erd dikene, erd dikene, dibê baş e ev qas însan e ku ewqas texlît texlît in û em bêjin ser zemîna erdê nayên cem hev, îro di binê erdê de hatine cem hev. Ferz kim însanekî di hebê neyarê hev bin ser nayên cem hevdu lê di binê erdê tev têne wê derê texlît texlît in. Ya jî em bêjin heywan, gur, gur û gur û em bêjin mêşin ya jî em bêjin şêr û xezal tevek wisa ew ewê ku em bêjin nayêne cem hev tev binê erdê de têne cem hevdu. Şairekî ereba jî bi vî şeklî ji te re bêjim yanî mînakekî wiha dide. Wecealna fîha rewasîye şamîxatî we esqeynâkum mâen furâta weylûn yewmeîzî lîlmukezzîbîn. Rebbê Alemê di pey de jî li ser zemîna erdê van çiyayê wisa bilind em bêjin çikandiye her wekî wan avê avê şêrîn ji we re herikandiye kaniyê avê ji we re herikandiye. Ha Rebbê Alemê bi van jî ji te re bêjim dixwaze ku em bêjin Yanî wan nî'metê ku Rebbê Alemê ser zemîna erdê çêkiriye û xusûsen xusûsiyeta erdê ku Rebbê Alemê çi çêkiriye ji bo çi çêkiriye tevekî gotiye. Îja hinek hene dibêjin xeber û ez ji te re bêjim Rebbê Alemê haşa wek em bêjin wela ev tirî ji bo xatirê ku em jê Iraqê çêkirin xwe çêkir ya jî em bêjin evan stêrkê asîmana ji bo falê em li falê xelkê meyzînin falan. Rebbê Alemê di van ayetê han de Yanî bala me dikişîne bal û wan tiştê ku afirandiye, xulq kiriye, ji bo xatirê em jê ders û îbret em bistînin. Êdî malûm e di vir de Rebbê Alemê dipirse, dibê ma me wiro nekir, ma wiro nekir. Yanî haşa Rebbê Alemê ne ku ji me dipirse bersiva wê nekê. Ji xwe cewaba wan nekê bersiva vê yek tenê ye. Ew jî belê, wisa. Yanî Rebbe ya Rebbî Te çêkiriye, te afirandiye ya Rebbî, Xaliq tî, Raziq tî ya Rebbî, Xwediyê van tu yî. Ê ku çêkiriye ev nekê tu yî ya Rebbî, ê ku wê avê ji me re dişîne tî yî, ê wan çiyayê wisa bilind çêkiriye tî yî ya Rebbî. Ê ku ew zarok di nava zikê diya wî de ji te re bêjin wî ciyê teng û reş û ji te re bêjin ew te ewqas meh wê nekê xwedî dike, mezin dike û bi miqyasekî, bi mîzênekê ku teqdîr dike Tî ya Rebî netibî ew ê çawa ew ew dilop avê bibe însanek. Ji te re bêjim azayê wî tev li hev yek ji yekî em bêjin wisa ew ku nake. Tabi ku sa di sînorê xwe de em bêjin disekinin. Yani em bêjin mesela ferz dikim îro em bêjin zarokek di neh meha de tê dinyayê. Yani çima em bêjin neh meha de disekine ji bo çi? Kî got ev bisekine? He? Çima hê jî naçe? Em bêjin salek, du sal, sê sal. Dema ku dibe neh meh û çiçek yanî heta wî zemanî çi em bêjin vêka her kes bêje were neh meha em derke ser zimanê însana jî heye. Baş e ê ku ev sînor daniye kî ye? Sînorê zeman daniye û sînorê ku çê dibe, mezin dibe, pêş ve diçe sînorê wê jî daniye. Em bêjin tiliyê însana tên li vir sekinin, neynokê wî sekinin, guhê însana li vir sekinin, pozê wî, lêvê wî tev cîkî sekinin. Em bêjin lêvê wî wisa nadeleqe heta wê dirê. Em bêjin guhê wî zêde nabe li dora serê wî nake nazîvire. Rabbê alemê her tiştek bi delalî, bi xweşkayî çêkiriye. Em bêjin du heb çavê me hene, du heb çav, lê belê em yek tiştî dibînin. Yani normal ku du heb em bêjin du heb kamera hebin, em bêjin du heb kamera yek cîkî dibîn yek cîkî dibe. Her du eynî cî em bêjin nabînin ferz kirin jî. Em nekê jî weke du heb kamera ne, her du cihê cihê ne lê belê eynî tiştî dibînin. Mesela pozê însana tê di Rabbê alemê cîkî wisa çêkiriye ku ser devê însana û em xwarinê bixwin ji bo xwe em team bikin. Ez ji te re bêjim mesela zimanê me, lêvê me, diranê me tevek Rabbê alemê wisa di mîzênekê de çêkiriye, her çi di cihê wî de Rabbê alemê çêkiriye. Neke tev yanî ku Rabbê feqedarna fe ni'mel qadirîn gotiye Rabbê alemê. Îdî ê govanekê teveka biderawîne weylun yewmeîzîn lîlmukezzîbîn dibêje ya Rabbî, Rabbê me, dibêje wê rojê xwelî li serê derewdêran be. Lê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetî Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.